Penaberî ne wateya xizûkî û vekirina dest ji bo wergirtina alîkariyê ye. Belku penaberî ji deverek ne aram ji bo deverekî dî aramtir, vekirina dergehekî nû ji bo jiyanekî baştir e. Beşek ji penaberê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê dimînin, berê xwe dane vekirina projeyên taybet ji bo xwe û li cihê ku berdestê li firoşgehên û projeyên xelkê kar bikin. Firoşgeh û projeyên xwe yên taybet vekirine. Mihemed ku karê dirûtin û cil û bergan dike û bi xwe welatiyê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye, yê niha cihê xwe yê taybet heye, ji bo berdewamiya karê xwe li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê vekiriye. Em penaber in, em hatinin vê ev şeş salê me em li vir in. Tey penaberî zehmet e û astengayî heye. Fe çêna me rûnê, em çûn bazarê, em cem xeyatekê şixulê mehekê em şixulîn. Dû de me îmkaniyat me ji xwe re vir di vir de me da hev, me ji xwe re dikanek mutewada vekir û elhamdulillah me dest pê kirî û Xwedê Teala rizq dişîne înşallah. Û elhamdulillah îş maşî bes ev du sal teqrîben îş rawestayî. Karê xeyatiyê karê min bû ev 25 sal in teqrîben ez xeyat im û ez hatim vir jî min karê xwe kir yanî. Serbest Osman û Zinar Remo herwiha welatiyê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ne, wan jî projeyên xwe yên taybet heye û karîbûn xwaringehekî taybet vekin û bi wê yekê jiyana xwe bi serbestî derbas dikin. Ez şeş sal e hatime Kurdistanê. Xelkê Qamişlo me. Em xwediyê vê metamê hemû mirovê hevdû ne. Ev teqrîben şeş sal e hatime vir. Bi xwe çar heyva ez hatime vê metamê. Elhamdulillah destpêkirina me ya Kurdistanê hêdî hêdî em cem xelkê bûn. Paşê em hatine wextê îşkarê me hebû. Elhamdulillah em hatin ez hatime cem vê mirovî. Sebir sebir xelkê vê dirê fêr bû yanî fêrî xwarina me bû fêrî şawerma bû gelekî. Elhamdulillah şixulê me gelekî baş e. Em 2013 de em penaber bûn hatine Kurdistanê. Em şixulîn cem alemê û me hew dît yanî kîmasî me her heye. Em caran me betal û em kirêdar bîn. Rastî me got em xwe hosta bîn carê li Şame û dera. Me got em ji xwe re metameke xwe bikin baştir em cem aleme xerîb şixulin. Û em vê metamê de bijme te em sê aile em xwe tê de xwedî dikin û em her roj ziwanê me çê dibin çi ferq û cudayî navbêna Kurdê Rojava û Kurdê Başûr de me yek yek rojê jî me nedîtiye. Wa ew xwin hatin xwarinê me dixwin. Û me jayê me digot belkî xwarinê me nexwin. Bes me tişkî me focayê dît bi xwe şawerma cem wa tişkî mumeyez e. Xas şawerma cem me xweşik diçê. Bêtir xwarinê wa ser samîna bî niha elimîne nanê sorî jî dixwin. Ev tişkî gelekî baş bî niha û elhamdulillah em gelekî mebsût in bi vê. Tenê kar dikare rometa mirovan biparêze û jiyanekî xweştir dabîn bike û ji ber wê yekê dibe ku mirov di hewlên berdewam de be ji bo avakirina û pêşxistina jiyana xwe. Penaberî û dûrbûn ji welat û ji destdana samanan dibe ku eger bin ji bo bêhêviyê, lê mirovên bihêz dikarin wê yekê bikin handanek ji bo avêtina gavên baştir û jiyanekî geştir. Bo bername Ark, Mandela Hesen, Hewlêr.